Dema xweş be bînerên hêja îro şeşê Sibat 2021 ji rojan roja şemiyê bûyer û geşedanên ku li seranserê cîhanê rû dan û herî balkêş em ê hewl bidin di nava 20 deqeyan de ji we re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja ji sala 2011 heta niha şerê ku li Lîbyayê derketiye aloziya li welat kûrtir kiriye û ev yek jî heta roja îro dewam dike. Ji bo çareseriyeke siyasî li welat forma danûstandinên siyasî ya Lîbyayê ev demeke dirêj e di nava xebatan de ye û herî dawî yekê Sibatê heta pêncê Sibatê li paytexta Swîsre Cenevê danûstandinên berfireh hatin pêk anîn, civîn li ser civînê hate lidarxistin da ku hikûmeta demkî ya ji bo Hikûmeta nû ya were avakirin qonaxeke nû bide destpêkirin. Di vê çarçoveyê de jî Mihemed El Menfî weke Serokê Meclisê û Abdulhemîd Serokê Hikûmeta nû hate hilbijartin. Ji niha heta 24 ê Kanûna 2021 an jî rêveberiya welat wê ji aliyê hikûmeta demkiya nû ve were birêvebirin. Piştî hewldanên danûstandinên dirêj yên bi pêşengtiya Netewên Yekbûyî, êdî ji bo çareseriya aloziya li Lîbyayê qonaxeke nû dest pê dike. Endamên Forma Danûstandinên Siyasî ya Lîbya ji yekê Sibatê ve ji bo diyarkirina hikûmeta nû li paytexta Swêsra Cinêfê kom dibûn. Di roja pêncan de ango doh hikûmeta demkî hat diyarkirin. اثنان وثلاثون سبعة عشر ثمانية عشر. Nûnera Netewên Yekbûyî ya taybet bo Lîbyayê Stephanie Williams beriya dengdana li ser namzetan axivî û got, Hikûmeta nû wê heta hilbijartina 26 ê Kanûnê welat birêve bibe. Biryarên wan ji bo welat derbas dibe. Dengdan li ser çar lîsteyan pêk tê. Mihemed El Menefî weke Serokê Meclisê, Ebdulhemîd Dubeybe ji bo Serokê Hikûmeta nû, Mûsa El Konî û Abdallah Elafî weke endamê Meclisa Serokatî ketin dengdanê, ji 74 dengan 39 bi dest xistin. Li pêşberî vê lîsteyê Serokê Parlamentoyê Aqîla Salih û Wezîrê Hundirîn yê Hikûmeta Wîfaq Fethî Paşxa ji bo peywira Serokê Meclisê û wezîran 34 deng wergirtin. Endamekî formê dengê xwe bi kar nanî. Li gorî lîsteya formê ji bo yek ji wan qezenc bike divê 60% deng bi dest bixe. Lê ji ber di tora yekemîn de tu lîsteyeke ev deng bi dest nexist, her du lîsteyê herî zêde deng standî di tûra duyemîn de hatin pêşberî hev. Civîna ku bi pêşengtiya Netewên Yekbûyî dihat rêvebirin, 75 kesên ji cih û qebîleyên cuda yên Lîbya ku yek ji wan mir di civînên forma danûstandinên siyasî ya Lîbyayê de amade bûn. Di encama tora duyemîn de El Menfî wek Serokê Meclisê, Dubeybe ji bo Serokê Hikûmeta nû, Mûsa El Konî û Abdallah Elafî weke endamê Meclisa Serokatî hatin hilbijartin. Williams diyar kir ku divê Serokwezîrê erkdarkirî di nava 21 rojê de bernameya karê wê pêşkêş bike. Êdî qedera Lîbya heta hilbijartina 24 ê Kanûna 2021 an di destê rêveberiya nû ya hatî hilbijartin de ye. Ev rêveberî dikare tevahiya biryarên li ser rewşa welat bide. Belê her piştî zêdeyê sê mehan ji danûstandinên forma danûstandinên siyasî ya Lîbyayê herî dawî hikûmeta demkî hate hilbijartin. Bi hilbijartina hikûmetê re Sekreterê Giştî Netewên Yekbûyî Antonio Guterres peyama kêfxweşiyê da û banga piştevaniyê li welatên cîhanê jî kir. Li seranserî piştî vê daxuyaniyê jî ji Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bigire heta Fransa, Almanya, Îtalya û Îngilistanê peyamên kêfxweşiyê yên ji bo hikûmeta nû pêşkêş kirin. Piştî hilbijartina hikûmeta demkî ya Lîbyayê ji gelek welat û rêxistinên navneteweyî peymanên piştevanî û hevkariyê hatin dayîn. On their selection, but also I wish them every success in their mandate. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres ji bo hikûmeta demkî ya ku dê welat heta hilbijartina 24 ê Kanûnê birêve bibe. kêfxweşiya xwe anî zimên. Guterres diyar kir ku ev pêvajo ji aliyê tevahî hêmanên Lîbyayê ve hatiye pejirandin û bi awayekî zelal û giştî pêk hatiye. Ji bo aştiya li welat pêk were jî îşaret bi hevkariya li gel hikûmeta welat hat kirin. I also call on the new executive authority and all concerned Libyan stakeholders Her wiha ji Ewropa û Amerîka jî peyamên piştevaniyê hatin dayîn. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Fransa, Elmanya, Îtalya û Îngilîstanê bi daxuyaniyeke hevbeş hikûmeta demkî ya Lîbyayê bi kêfxweşî pêşwazî kir. Di daxuyaniya nivîskî ya wezîrên karê derve yên van welatan de piştevaniya Foruma Danûstandinên Siyasî ya Lîbyayê hate kirin. Her wiha bi peyamên cuda jî Wezîrê Derve yê Elmanyayê Heiko Maas, hevkarî wê yê Maltayê Evarist Bortolo û Wezareta Karê Derve ya Îtalyayê piştevaniya xwe anîn zimên. Wezîran gava hatiye avêtin weke kevirê bingehîn yê çareseriya aloziya li Lîbyayê bi riya aştiyane pênase kir. Hêjayê bi bîrxistinê ye ji 23 yê Cotmeha 2020 an ve ji bo çareseriya siyasî ya Lîbya bi pêşengtiya Netewên Yekbûyî, Foruma Danûstandinên Siyasî ya Lîbî ku ji 75 endamên ji herêmên cuda yên Lîbya pêk dihat, hatibû destpêkirin. Doza Alexei Navalny Yekîtiya Ewropa û Rûsya li hev sor kiriye. Rûsya dîplomatên Almanya, Swîsre û Polonyayê dersnor dike. Li dijî vê yekê Almanya bertekên tund nîşan da û got, Dersnorkirina van dîplomatan wê bê bersiv nemîne. Yekîtiya Ewropayê jî dibêje dersnorkirina dîplomatan nayê pejirandin. Aloziya ku ji sala 2014 ve navbera Brûksel û Moskovayê de derketî, niha bi Navalny re gihiştiye asta herî bilind. Aloziya serokê muxalefeta Rûsyayê Alexei Navalny êdî sînorên welat derbas kiriye. Ji ber Navalny Ewropa û Rûsyayê hatine pêşberî hev. Wezareta Karê Derve ya Rûsyayê ragihand ku ji ber beşdarbûna dîplomatên Swîsra, Elmanya û Polonyayê di xwepêşandanên piştevaniya Navalny de ew ê wan dersînor bikin. Di daxuyaniya ku wezaretê doh bi parvekirî de, dîplomatên welatên navborî bi beşdarbûna xwepêşandanên neqanûnî tawanbar kir û ev kes weke kesên nayên xwestin destnîşan kir. Wezaretê diyar kir ku ev dîplomat divê di demeke kin de derkevin derveyî welat. Almanya li dijî derxistina va dîplomatan bertekên tund nîşan da. Serokwezîra Elman Angela Merkel îdiayên Rûsya bi bêbingeh bi nav kir û bi zimanekî tund ew şermezar kir. Merkel ku bi Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron re daxuyaniyeke çapemeniyê ya vîdeokonferans li dar xistî wiha got, Rûsya ji rêgezên mafê mirovan gelekî dûr e. Wezîrê Karê Derve yê Elmanyayê Heiko Maas jî diyar kir ku eger Rûsya dîplomatan dersînor bike, wê ev yek bandorê li têkiliyên navbera Bruksel û Moskoyê bike. Eger Rûsya ev gava xwe di ber çavan re derbas neke, wê bê bersiv nemîne. Yekîtiya Ewropayê jî helwesta xwe ya li ser mijarê diyar kir. Wezîrê Derve yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell helwesta Rûsya bi tundî şermezar kir û got, Derxistina dîplomatan bi ti awayî nayê pejirandin. Ji 2014 ve aloziya navbera Mosko û Brukselê dest pê kiribû. Bi helwesta desthilata Rûsyayê ya li dijî Navalny ev yek zêdetir bû. Borrell di hevdîtina xwe ya doh li gel Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov de anî ziman ku têkiliyên navbera wan de di asta herî jêrîn de ne. Hefteya derbasbûyî di xwepêşandanên piştevaniya bi Navalny re desthilata Serokê welat Vladimir Putin 11,000 kes binçav kiribûn. Tundiya polîsan li dijî xwepêşanderan li gel Yekîtiya Ewropayê bûbû cihê helwestê. Mosko jî Yekîtiya Ewropa di mijara Navalny de bi destwerdana karê navxweyî tawanbar dike. Belê her di navbera Yekîtiya Ewropa û Rûsyayê de dijberiya heyî hîn zêdetir dibe. Serokkomarê Fransî Emmanuel Macron jî got, ji bo aştî, parastin û aramî divê di navbera Rûsya û Ewropayê de danûstandin hebin. Emmanuel Macron di hevdîtina bi rêya vîdeokonferansiya bi Serokwezîra Almanya Angela Merkel re helwesta welatê xwe ya li ser kiryarên Rûsyayê diyar kir. Macron diyar kir ku dîrokeke wan ya hevpar bi Rûsyayê re heye û wiha got, Rûsya li Ewropa ye. Hebûna danûstandinên me yên daîmî bi Rûsya re di berjewendiyên me de ye. Serokkomarê Fransayê anî ziman ku wê danûstandinên wan yên bi Moskovayê re bidomin û ev tişt anî ziman. Ger danûstandineke me ya hişk bi Rûsyayê re nebe, li Ewropa wê aştî, parastin û ewlekarî pêk neyê. Macron zextên li ser serokê muxalîfan Alexei Navalny pêk tên jî bi tundî şermezar kir. Et qui permettent la transition climatique et pour pouvoir avoir une discussion stratégique avec la Russie qui soit exigeante en matière justement énergétique. Bilem ji welatê ku darbe lê pêk hatî dewam bikin li Myanmar ya ku artêşê darbeya leşkerî lê pêk aniye bi hezaran kes daketin kolanan û darbe şermezar kirin. Artêşê yekê Sibatê bi hinceta di hilbijartina heştê Mijdara 2020 de nelirêtî pêk hatiye darbeya leşkerî pêk anîbû. Li dijî darbeyê gel dadikevin qadan û xwepêşandanan li dar dixin. Artêşa darbekar ji bo pêşî li xwepêşandanan bigire hewl dide malperên tevna civakê û înternetê bide rawestandin. Herî dawî li welat bi mobayîlên xwe gihandina înternetê hate astengkirin. Beriya niha jî artêşa darbekar vekirina malperên tora civakê yên weke Facebook, Twitter û Instagramê asteng kiribû. Ev biryarên artêşa derbekar bo sedema ku li welat bi hezaran xwepêşandêrên dakevin qadan û rê li hatin û çûnê bigirin. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ragihand ku rêveberiya wan a nû dê qedexeya kirîna balefirên F-35 ku rêveberiya berê ji ber kirîna sîstema S-400 a Rûsyayê li ser Enqereyê ferz kiribû raneke. Malpera Defense One di nûçeyeke xwe ya spartî berpirseke payabilind a Wezareta Parastinê ya Amerîkayê de got, Wê rêveberiya Joe Biden qedexeya kirîna balefirên F-35 ku rêveberiya Donald Trump li ser dewleta Tirk ferz kiribû raneke. Li gorî Washingtonê, dibe ku sîstema S-400 ya Rûsyayê agahiyên teknolojîk yên li ser balefirên pêşketî yên Amerîkayê eşkere bike. Berdevkê Pentagonê John Kirby di daxuyaniyê çapemeniya doh ji rojnamevanan re li ser mijarî agahî da. Kirby got, Dewleta Tirk hevalbendeke kevn yê NATOyê ye, lê belê biryara wan a kirîna mûşekên S-400 a li ser li gorî berpirsyariyên dewleta Tirk ên hevalbendiyên DYA û NATOyê pêk nayê. Kirby wiha lê zêde kir, Helwesta me nehatiye guhertin, S-400 ne li gorî F-35 an e, dewleta Tirk ji sîstema S-400 hate dûrxistin. Em bang li dewleta Tirkiyeyê dikin ku mûşekên S-400 li cem xwe nehêlin. Listening to them about what was on their minds and what their priorities were. So it was the first of what I'm sure will be many such many such discussions. Li welatê Şîlî yê parzemîna Başûrê Amerîka xwepêşandêran ku ji ber kuştina hoqqebazeke ji aliyê polîsan ve daketine qadan, avahiya şaredariyê şewitandin. Li gorî nûçeyên di çapemeniya Şîlî de derketî li bajarê Pangpûlê yê girêdayî herêma Los Rois ya li başûrê welat dikeve, dema Francesco Martinez li hemberî polîsan nexwest nasnameya xwe bide hatibû kuştin. Ev yek bû sedema ku bi rojan e li welat xwepêşandan ranewestin. Hêrsa xwepêşandêran avahiya şaredariya Pangpûlê şewitandin. Li bajarê Santiago jî xwepêşandêr li qadan bûn. Xwepêşandêran li ser rê teker şewitandin û di navbera wan û polîsan de pevçûn derket. Polîsan 17 kes binçav kirin. Xwepêşandêran tevî serbest berdana kesên hatine girtin, daxwaza forma reforma aborî û îstifakirina Serokwezîr Sebastian Pîner dikin. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden di polîtîkaya welatê xwe yên li Rojhilata Navîn de guhertinan pêk tîne. Rêveberiya Biden diyar kir ku wê Hûsiyan ji aliyên ku Donald Trump ve li lîsteya rêkxistinên terorî yên biyanî hatî zêdekirin wê careke din ji lîstê derbixe. Li gorî çapemeniya Amerîkayê ku nûçeya xwe spartî çavkaniyeke ji Wezareta Karên Derve ya welat tê gotin, Rêveberiya Biden li ser pêngava mijara qala wê tê kirin, kongreyê agahdar bikin. Bi vê awayî di nava demeke kin de wê xebatên li ser vê yekê werin qedandin û Hûsên Yemenê ji nava lîsteya rêkxistinên terorê yên biyanî derxîne. Rêveberiya nû diyar kiribû ku dibe di aliyê Hûsiyan de ti guhertin pêk nehatibe ku heta ji lîsteya were derxistin lê ev yek wê di aliyê jiyanî de bandoreke erênî bike. Berdevkê Neteweyên Yekbûyî Stîfan Dujarrikî di daxuyaniya çapemeniya rojane de ji helwesta nû ya Amerîkayê kêfxweşiya xwe anî ziman. Serokê berê Donald Trump beriya erkê serokatî dewrê Biden bike Hûsiyên Yemenê xistibû nava lîsteya terorê. Çeteyên DAIŞ'ê yên ku li Sûrî û Iraqê careke din xwe komî ser hev dikin bi qasî 10,000 çeteyên xwe hîna hene. Netewên Yekbûyî ragihand ku nêzî 100 milyon dolar pereyê îhtiyatiyê çeteyên DAIŞ'ê heye. Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî di rapora ku amade kirî de ragihand, li Sûriye û Iraqê tê texmînkirin hîna 10,000 çeteyên DAIŞ'ê yên çalak hene. Di raporê de hate gotin, piraniya DAIŞ'iyên ji Iraqê ye û wiha hat gotin, Şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê bi xerac, tecawîz, revandina kesan û fîdye girtina hebûna xwe didomîne. Her wiha li derveyî welat jî fînansekirina DAIŞ'ê di aliyê aborî de pêk tê û tê texmînkirin bi qasî 100 milyon dolar pereyê vê koma çete hîna yê amade heye. Her wiha Meclisa Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî jî bi raporekê eşkere kiribû ku çeteyên DAIŞ û El Qaîde li Misir, Lîbya, Nîvgirava Erebî, Iraq û Sûriyeyê çalak bûne. Di raporê de tê gotin çeteyên DAIŞ'ê çolistana Dêrazorê ji bo êrişên li dijî Qesedê û hêzên hikûmeta Şamê jî bi kar tîne. Cotkarên Hindistanê tevî du meh derbas bûn jî lê dest ji xwepêşandanan bernadin û dixwazin di zagona ji bo cotkaran tê lidarxistin de careke din protesto bikin. Cotkaran vê carê rêya navnetewî û navbera eyaletan de li trafîkê girtin. Komên cotkaran yên ji eyaleta Penkap û Haryana hatin li herêma Pazdan a derdora paytexta Delhî ya nû dest bi çalakiyên rûniştinê kirin. Cotkaran sû seriyên sereke yên navnetewî û navbera eyaletan de girtin. Xwepêşandanên ku li ser daxwaza sendîkayên cotkaran pêk hat de sê saetan dewam kir. Ji Îlona 2020an ve ji ber pejirandina du zagonên derbarê cotkariyê de xwepêşandan têne lidarxistin. Tevî 11 guftogoyan jî lihevkirinek pêk nehat. Beriya hikûmetê ya cemidandina biryara ji bo 18 mehan jî ji aliyê cotkaran ve hatibû redkirin. Berê bînerên hêja bûyer û geşedanên herî sereke û balkêşên li seranserê cîhanê me hewl da di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Heta roja sêşemê binin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.